یەکەمین ئۆپاراسیۆنە هەڵبەش di navbera Tirkiye û Amerîkê da li dijî Daişê dest pê kir. Ragihandina Tirkiye ragihand ku duh belaferên şerên Amerîka û Tirkiye di encama operasyoneke hevbeş de li bakurê Helebê heftê çekdarên Daişê kuştin ku grûpên Turkmanan yên ku Tirkiye piştevîniyê wan dike li ser Erdê şerê Daişê dikirin. Li gorî ragihandina Tirkî jî di encama wê operasyonê de çend gund ji destên Daişê hatin derxistin. Serokwezîrê Tirkiye Ehmed Davutoglu di derbarê êrişên belaferên Rûsî de li ser deverên Turkmanan li gundewarên Laziqiyê got ku divê êrişên Rûsî bêne rawestandin û welatê wî nikare li hember kuştina Kurd û Ereb û Turkmanan bêdeng bimîne. Herwiha Davutoglu got armanckirina sivîlan bi çekên qedexekirî ji aliyê Rûsya ve bi taybetî yên nîzîkî sînûrê Tirkiye bi Sûriyê re dibe sedem ku xelkê wan deran bêtir berê xwe bidin Tirkiye û êrişên Rûsya weke Kunku jî li dijî Turkmenan binav kir. Berdevkê Wezareta Tirkî jî divê derbarê de ragihand ku êrişên balaferên Rûsî ne ji bo şerê terorê ye lê li dijî gundên Turkmenan e li gundewarên Laziqiyê ku tenê sivîl tê de têne kuştin. Encûmena Ewlekarî jî proje biryarek Fransa bi tevahiya dengan pesend kir ku li gorî wê biryarê her welatek li gorî karînên xwe dikare li dijî Daişê li Sûriyê û Iraqê tiştê pêwîst bike ka Encûmena Ewlekariyê Daeş wek rêxistineke terorî li dijî aştî û ewlekariya cîhanî binav kir. Pesendkirina wê biryarê ku ji aliyê Fransa ve hatibû pêşkêşkirin piştî êrişên xwekir ji aliyê Daişê ve li ser Fransayê tê ku di encamê de 130 kesên sivîl hatin kuştin. Ew jî bo sedem ku tevahiya welatan li ser şerê Daişê li hev bikin.